Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa me dubare û tekrar bikin. Bikin û kurtayî. Bê çawa fillaha û yehûdiya. Alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, zanayê xwe kine Reb ji xwe re, ji xeyrî Allah. Mesîhê kurê Meryemê kine Rebbê xwe. Allah Teala behsa wa di sûretê Tewbe ayeta 31 de got kê. Eynî wilo niha millet bi piranî û bi zehfî van partiyê siyasî ji xwe re dikine Reb, wan dikine şirîkê Allah Teala. Bi seda bi hezara wekîlê wan, rêveberê wan, serokê wan a ku hene her yekî kirine Rebbek ji xwe re û kirine şirîk ji Allah Teala re. Allah Teala di sûretê Yûsuf ayeta 106 de dibêje Wela yu'minu ekseruhum billahi illa wehum müşrikun. Zehfê wa îmanê bi Allah nayênin illa ku müşrik in. Îmana wa, baweriya wa bi hebûna Allah Teala heye lê belê şirîka ji Allah re çêdikin. Weke ku niha millet van partiyê siyasiyê, qanûnê beşerî, bi layîqiliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmiyê, bi sosyalîzmiyê wa dikine şirîkê Allah Teala. Ne hewcê berferehiya wê û şîrova wê ez dibêjim. Kinîtî ev a. Her partiyeke siyasî bi çi nav û rengî dibê bila bibê, millet ji xwe re kiriye Reb, wan dikine şirîkê Allah Teala. Lê belê heya wa ji wan nîne. Şîroveya wê em dikarin înşellah di rojine dinê de, di hinek vîdeoyê dinê de înşellah Allah Teala izn û destûrê bidê em ê bêjin. Me gotiya lê em ê dîsa dubare tekrar bikin. Lewra mijareke zehf girîng a divê ku heya me jê hebe.